Dem baş guhdarên hêja, guhdarên ezîz, dema we xweş be. Îro jî dîsa roja îniyê saet sisê bernama hiner li gel we yê. Ji xwe guhdarê me yê hêja, guhdarê ezîz, dema me yê û demjimêrê hate guhertin. Berê me saet demjimêr saet pênca me dest pê dikir lê vê carê me demjimêra xwe guhert me kir sisiya de me dest pê dikin. Her carê wek her car em ê dîsa ji saet sisê heya saet çara em ê bi guhdarê xwe re bin. Belê guhdarê me hêja, guhdarên ezîz, ji xwe mêvanê min ê îro jî em ê mêvanê xwe bidin naskirin ji we. Ji xwe car caran em hunermenda tînin, helbestvana tînin, dengbêja tînin, stranbêja tînin. Lê vê carê hunermendê mêvanê min helbestvanekî bi rastî taybet e. Em ê wî bidin nasîn ji we re. Belê mêvanê min ê vê xeleka îro bavê Lewend ji Berkevirê, ji gundê Berkevirê, hezkiriyê Seydayê Cegerxwîn, merîdê Seydayê Cegerxwîn, aşiqê Seydayê Cegerxwîn, ji xwe bavê Lewend e, ji xwe wê em ê niha saetek xweş pêr bibû, em ê pê re guhdar bikin ji hestê wî, ji hezkirina wî ji helbestê Seydayê Cegerxwîn re. Belê tu bi xêr hatî bavê Lewend. Serçava, ehlen we sahlen, gelekî spasiya we dikim. Ser her du çavê me û ehlen we sehlen. Belê bavê Lewend em dîsa ji te re bêjin tu bi xêr hatiyê û tu jî helbestvanekî, helbestxwendinekî Seydayê Cigerxwîn e. Ji xwe îro em ê gelek tişta em ê tê îro ji me re Seyda bi bîr bîne û hestî wî ê tê tê ji me re wî bêjî tê şorove bike. Tu çawa bo aşiqê Seyda, tu çawa helbestî wî hewqasî Tu bo hezkiriyê wî, te xwe dîwanî wî, helbestî wî te xwendin û te nas kir. Belê em hebekî destpêkê em te nas bikin, bavê Lewend kengî dest bi helbesta kirî, kengî hatiyî jiyanê, em hebkî kesayeta te ji bo guhdarê me tu xwe bide nasîn. Serçava, Ez bavê Lewend im, Zibêrê Heşxele ji Berkevirê me, sala 1955 a ez ji dê dayê yanî ez dayik bûm ji dê û ez min jiyana xwe biçûkayî û mezinayê giş li Berkevirê derbas kir. Me xwend li Dirbêsiyê û bi Xwedê aniha ez li mal im li gund im karê xwe dikin. Emrê me bûyî 65 sal em ber bi mezinayê derin. Înşallah emr dirêj be. Û bi Xwedê em karê xwe dikin erdê me heye bîra me heye û bi Xwedê di serî de jî em ê vê bêjin Me ve nego em gelkî spasiya te jî dikin û a hecî karkerê Radya FM û xelkê Dirbêsiyê û hecî kesê dordarî dora Dirbêsiyê em spas spasiyê ji wan dixwazin serkeftinê û em gelekî kêfxweş in bi vê derfeta ku we da me û em hatine em ê hinkî li ser Seyda jî biaxivin em ê peyvî wî bibêjin dîwanî wî hinek şerî wî Bi Xwedê wek te sual ji min kir ewil ino ez çawa bûm yanî hezkirinê Seydayê Cegerxwîn. Welleh Seyda ez wî ne di emrekî de ne yanî Seyda ew di wextekê de ez di wextekê de bûm. Lê Seyda min hinkî wilo ji kitêbî wî, ji dîwanî wî, şi'rî wî hez kir sala 75. Me dixwend li vê derê û bi Xwedê wilo carna heval mevalek dîwane tanîn wê çaxê dîwana wî siya derketibû a kîm ez a ewliya derketina wê ji me re hevalekî anî me hinek xwend me jî em elimîn ser xwendina wî û bi Xwedê hema wilo eşqa wî ket dilê me û me dest pê kir û bi Xwedê em bûn em bûn mirîdê wî yanî wek divê em bûn sofiyê wî bi Xwedê min jê di helbestî wê hez kirin û min istimrar kir û bi Xwedê heya ana jî ez dixwînim û Min giş xwendinê û dîwanî giş cem me hene û ez gelekî ez kêfxweş im bi xwendina wî ji ber ku Seydayê Cigerxwîn ne ne însankî hindik bû heya me re wî ji bîr bike. Her wextê tê bîranîn û her wextê me re ji wî hez dike û însanekî hêja bû û gelekî tab dî û gelekî şeqawet dî di ber miletê xwe de di ber welatê xwe de nivîsî. Birçîbûn dî, tab dî, yanî kesafet gelek hilanî û heya mêrik li nav û dengê xwe li cîhanê bela kir. Belê. Belê bavê min niha em ê helbestekê ji te guhdarî bikin kerem bike. Em ê ewilî ser jiyana wî biştexilin. Em ê biştexilin. Ji xwe em ê helbestê guhdarî bikin, em ê werin ser jiyana wî jî demê me. Em ê ser helbesta wî ji destpêkê de em ê ji dîwana wî yekemîn a Pêt û Birûz de em ê helbestekê ewilî bibêjin. A navê wê destgirtiya xortayî. Ew helbesta wî a a ewil ki derket di sala 1945 de ew dîwan çepxane kir li Şamê li Hewar em ê wê bêjin. Ez bawer im ev. Ev helbesta wî mamostayê mezin ê nemir rehma Xwedê lê be Mihemed Şêxo ev helbest jî gotiye, navê helbestê Destgirtiya Xortan e. Belê, kirik. Dibê nalînek tê guhê min lê wenda û nihane, agir berda dilê min tev û pêtî û dixane, barek da ser milê min lê barekî giran e, dane ser hev kulê min hemî derd û belan e. Belê. Dengê kê yê? Dengê kê yê dinalê, nale nala welatê, di ki gazî dikalê, rabin çaxa xebatê, Kurd û Zaz û Celalî, tev de çêkin civatê, kes xwe medê vî alî, îro roja felatê. Xortên Kurda şiyar bûn, xortên Kurda şiyar bûn, guh nadin van nemerda, bav û kalê, nemerd yanî însanê ricî ne, marûf in yanî ê kevn in. Divê bav û kalê me rabûn, hemî mirin ji derda, derdên li wan giran bû, îro li me çi ser dan, ne wek bav û bira bûn yara xwe ji dest xwe berdan. Divê xemlandî me seraser, destgirtiya xorta me, gerden sêvek sor û zer, li hêviya merda me, qelem xwînê me gewher, Kurdistana Kurda me, bê teng û top û leşker, îro we ez berda me. Divê Kurdistana delalêm, her kes tê min dixwazî, Ez pir şox û şepalê min deng dayî binazî ev bûm 22 sal li ser min cengebazî Kurdo were me bixwazî belê bi ser firazî. Rabe ser xwe binêre rabe ser xwe binêre hawîr me çar kenar in hawîr me tev tev neyar in li topan guh bidêrin li ser me bar dibarin dijmin li jor û jêr in ji cengêrê li kar in gundê serê şikêra nêçîr ji ber naxwarin. Divê Divê şev û rojan bixwînin, bibin serbest û zana, tovê jînê biçînin, ji bo dîlî nizane, carkê hûnda bibînin, van bexçe û rezane, Kurdistanê derînin ji destê van dizane. Elbet serbest dirêj e, helbest dirêj e em ê kim bikin ji te re. Divê Divê Cegerxwîn xweş dibêje. Taya wî Cegerxwîn xweş dibêje lê kur ne çê gihanê. Tim gewhera dirêjê li cem we bê buhanê. Divê ev pîsî û qirêjî ne ya kurdê nuhanê û zingar gihayê me jî lewdîn dike buhan. Belê saet xweş. Ser çavan. Ji xwe te Seyda jî bi bîr tîne bi rastî ev jî hestê Seydan e, hestê bo dibêje pîroz in. Belê cem dixwazin kesayî te Seyda te çawa bû aşiqê Seyda, te çawa Seyda nas kir û kesayîtiya Seyda çawa bû ji bo te? Wele Seyda min ew ne di yanî ez wî ne di emrekî de wek min ji ser got pêşiyê de serî de. Lê Seyda min careke tenê ew dî sala heftê û sisiya Li daweta Saz Hemîd, Hemîdê Hejdê ji rehma Xwedê li wî jî bê. Belê rehma Xwedê lê bê. Ew dî li dawetê. Ez çûm wê çaxê em çûn dawetê. Dawet mezin bû. Min jî ji xortkî sual kir ku wele Seydayê Cegerxwîn hatiye. Yanî wê çaxê dengê wî hebû ne pir. Yanî hebû bela bûbû li nav însanê baş û zane bela bûbû. Min jî ji xortkî sual kir la min got wele ez dixwazim Seydayê Cegerxwîn bînim kî yê? Got te wî nediyê? Min got na. Dawet fire bû. Wele da pêşa min ez birim. Got aviyayî. Min lê nerî. Di dîlanê de yî dinya esirê xwîdan dayî porî wî wilo wa dîlanê de yî wa kin wilo dagirtî yî û gerefêtek wilo tiştî wî de bû û ew kevaniya xwe bi hev re dîlanê de bûn. Kevaniya wî jî navê wê navê çi bû Kehla. Û eva Kehla yê ev jî Cegerxwînê bû. Em lê nerî wa bi rastî wexta min çer lê nerî wilo hezkirina wî ket dilê min. Yanî yekî wek Cegerxwîn wa Min lê nerî û Xwedê min jê hez kir. Hema ji wê çaxê de min got ez ê helbestî wî bixwînim û min xwend û ez elimîm û min dest pê kir û min neterikand. Û Xwedê ji wê çaxê heya niha ez bûme mirîdê wî û ez dixwînim. Belê. Ji xwe bêtir yanî helbestvan em bêjin pir in lê em ê çima bandora Seyda li te hat? Ji xeynî helbestê Seyda tu ê kesî di dixwînî? Xwedê min hinek ê Seydayê Tîrêjek di dixwendin Lê bi Xwedê bêtir ez ê Seydayê Cegerxwîn dixwînim yanî ê wî jî xweş in ew jî ne ne xerab in helbestê wî lê bêtir ez bi Seyda muteesir im yanî Seydayê Cegerxwîn eşqa wî ketî dilê min ez ana yewmiyen rojê ez nîv saetê saetkê nexwînim helbestê wî ez tebatiya min nayê. Rojane. Rojane yewmiyen Xwedê li ser be ez dixwînim yewmî yewmî û her fetrakê jî derim Qamişlo el ez herim ser tirba wî Ez silavê lê dikim, ez Fatihê ser birakê xwe dixwînim. Ez wî bûnim birakê hevdû. Ez jê hez dikim, gelkî jê hez dikim. Belê bavê Lewend em bêjin xwe helbestê Seyda dixwînê tu çi tê dibînê? Yanî tu di rê kî de tu çi xeyala dibînê? Tu dikevî çi xeyala? Wele xwe me re helbestî wî dixwînê, helbestî wî giş wilo mozaîk in. Yanî fire tevlihev in, wetenî hene, şoreşgerî hene. Civakî hene. Gelek helbestî rexne ne. Rexne ne jî yanî li li şêxa dikir, mela dikir, beg û axa dikir ji ber ku ewana zanê milet bûn. Milet xeşîm bû di wexta wî de. Îca ew bêtir yanî dixwazin milet şiyar bibe, dest ji vana berdin, li pê vana nemeşin, li pê bega, li pê axa, li pê şêxa, yanî hecî ew û zanê wê wextê yanî ew bûn lo. Yanî ew ilm û ew teknolojiya û ew yanî ew seqafet tune bû cem milet. Milet feqîr bûn, xeşîm bûn. Îca ew zanibû. Wî zanîbû mele û şêx çi karî dikin, beg û axa û muxtar çi karî dikin, dewlemend çi karî dikin, bircwazî çi karî dikin. Yanî tadêl milet dikin, milet dixapînin. Îca rexn wan dikir. Van milet dikir kuro digot dej vana berdin law. Yanî evana feqîrên, dej wan berdin, hûn çi dozê li feqîra dikin, miletê tenê Riya rast ber wan xist, riya durist îca wî riya rast ber mele dixist, evana şerî wî dikirin. Ev beg û axa û şêx û mele û zanî hecî ev kesê ê dijayê te ya wî dikirin. Nedixwazin ke milet pêş keve. Digot Cegerxwîn çûyî ser kufrê û ji riya Xwedê derketî. Her bibêje ta bibêje ev Cegerxwîn kafir e, tê şerê wî heye. Taliyê vedigeyîn dibê na di bextê te Xwedê de dil bi pêt û agir e. Yanî wina Ji milet re digotin te viya ber insanekî şûî, kafir, milhid e, guh nade dîn. Bil'eks min fehm kiribû di riya wan çi çi kar dikirin û ca riya xwar ber milet dixistin ca ew jî dijî wan sekinî. Dijî beg û axa û şêxa û mela û bega. Ji he digot yaxî hûn milet dixapînin. Ji vî hawî îca mere dixwaze hema şiîrî me helbestî wî. Belê bavê Lewend ez ê hejmara telefona xwe jî bidim û tu jî helbestek wî ji xwe vanê ê got Seyda Axe ne şêx rexne kiriye ez dixwazim têkilî wan amade bike em ê jî telefona hejmara telefona xwe me bidin belê guhdarê me yê hêja ji xwe hejmara telefona me ya ardî 715 103 hejmara telefona me ya xelewî 09 3 7 8 3 0 4 5 6 hûn dikarin riya van telefona jî li me bigerin daxwazî we jî hebin. Hûn ê ji xwe ji bavê lewend bikin. Ji xwe helbestê Cegerxwîn bi taybet îro li ew bêje di bernamayê helbestê Cegerxwîn e. Belê mamoste eka em ji te guhdarî bikin. Yala. Kerem bike. Em ê vê helbestê bibêjin ser yanî ser şêx û suxta gotî, suxtê şêx. Belê. Ka bê çawa şêx ew tedî xwedî dikirin li ser çi terbiyê. Îca navê helbesta wî silav li sifra hazir e. Belê. Silav Li sifra hazir e. Divê ey suxteyê bê nav û deng. Ey suxteyê, suxte yanî evê dixwendin. Mirîdê wî ew. Mirîdê şêx wî yanî evê cem wî dixwendin. Divê ey suxteyê bê nav û deng dijmin li ser bila fire. Divê pir leşkerê top û tiving seyda ew û ew mahirê. Divê sedsalîn ev Zeyd û Umer cengê dikin rîşa mele, mertal di dest wan de bihuşt, gurzê di deste agirê. Divê şêxê bi tac û teylesan, şêxê bi tac û teylesan wergirtiyê rengê Xidir. Xwe dike yanî wek xwecayê Xidir ha. Divê rûniştiyê li rûniştiyê li birca belek, divê şahê ecem şah nadir e. Divê ew sofiyê, ew sofiyê dîl û reben, serqot û xwas û taziyê. Serqot û xwas û taziyê, digrî bi hawar û fîxan, divê şêxê min Ebdilqadir e. Divê carkê li şêx ew nanerê, carkê li şêx ew nanerê da zanibe rast û derew û kincê li şêx şal û qumaş, kincê li sofî çadirê. Belê. Yanî kincê şêx çi ye û kincê suxte çi ye? Suxte çi ye? Divê axayê axa bi de gundê xwe be, bawer dike Keyxusrê ye. Divê talankir û diz û keleş wî dayê ser rêça gurê. Divê halê me kurmanca ev e. Divê em da çilo serbest bibin. Heçî goçûyî guhmedî û silav li sifra hazir e. Divê seydayê rast û ronî ye. Seydayê bi rast û ronî ye, lewra cegerxwîn namire. Zan û dizan e, ew kî ye û ê ker dibêje cegerxwîn kafir e. Saet xweş e. Ê ker dibêje cegerxwîn kafir e. Yani êk min nas nake dibêje. Ê min nas nas nake dibê yanî kî ye. Bes êk min nas dike zane ez kî me. Ew ya zane ez çi dibêjim. Dijî min dibêje Cegerxwîn kafir e. Lê Cegerxwîn ne Cegerxwîn ne kafir e. Cegerxwîn insanekî zane bû. Belê. Rastî nas kiribû. Rastî nas kiribû. Nas dike ki çi pîlan û dek û dolab li serê vê gelî tê. Milet dikirin û çawa serê milet dikirin. Hana em ê bêjin em ê çend helbestê din ê Ser mesela şêx û sofiya û mela û feqîra em ê bibêjin. Yanî Seyda bi rastî him di dema xwe de him. Oldar bû, him siyasetmedar bû, meriv karibê pêfesorek bû camêr. Pêfesor bû ya û doktor bû. Civaka xwe nas kiribû, kî civakê dixapîne nas kiribû, yanî meseleyê îqtîsadî ji hev derdixist, ji ku tê, feqîrî ji ku tê, xizaniya nava civakê kî van pîl dok û dolaba dike. Yanî Seyda têgihiştiyê wê çaxê bû. Yanî ew ew yanî wek tu bêje ulema û felasîfê berê yek ji wan bû ew jî. Yanî ji hev derdixist, zanibû. Xwendibû, ilm xwendibû, ilmê dînî xwendibû, ê dinyayî xwendibû, ilmê yanî seqafet nas kiribû, êşa miletê xwe nas kiribû, derd û kulê miletê xwe nas kiribû, dijminê miletê xwe nas kir kî yê, kî dijminaya milet dikê, kî dostaya milet dikê, milet feqîr bû, nizam bû, daîmen ew li pêşiya milet bû, ne li paş milet bû, dijî vana disekinî, dixwest milet pêş here. Dixwest zane bibe. Xwendin, daîmen ew li canibê xwendinê disekinî. Digot bixwînin, keçan xwendin bidin, xortan xwendin bidin, bera milet zane bibe, jîr bibe. Yanî seqafet dixwest daîmen milet bi seqafetê pêş derê. Ê wî ev digot, ê evanê dinê ê wexta milet zane bivana ê nanê wan nedima. Îca dijî wî disekinî daîmen riya riya xwar didan ber milet û tiştê nexweş ser seyda digotin. Ino seyda ev e û ev e û ev e way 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 yanî sanekî ne îtîrafê bi dîn dike ne îtîrafê haşa bi Xwedê dike yanî diko kafir e, milhid e, muşrik e, nizanim çi ye. Lê bilekis seyda wî fehm kiribû zanibû ew çi ne û çi karî dikin û çi rê ber milet dixin. Belê. Belê bavê em ê helbestek di ji te guhdarî bikin çi ye seyda? Ser çava em ê helbestekê ser wî bêjin. Belê kir. Ser jîna wî. Belê. A jîna xwe hinkî wilo gotiyê bi kurdî gotî yanî ser heyata xwe û ser çêbûna wî û çi kirî çi hatî serî wî em ê wê bibêjin. Em kerem kin. Em ji te gotar bikin. Belê. Dibê jîna min î jîna min î bi kurdî ser heyata wî em ê vê bibêjin. Belê. Dibê sala 1933 ez hatibûm dinyayê bi navê Siltan Şêxmûs ez çêbûbûm ji dayî. Yanî navê wî ne Cegerxwînê navê wî Mele Şêxmûsê, Şêxmûsê Hesen e û dê navê wê Eyşanê ye û du birakî wî heye û xwe ana wê bê di helbestê de wê bê gotin. Bi navê Siltan Şêxmûs ez çêbûbûm ji dayê heta emrê min 13 sal li gundê me Hesarê, ew ji Hesarê ye. Dibê heta emrê min 13 sal li gundê me Hesarê jîna xwe min derbas kir, paşê me ji wê darê. Bavê min î rîsipî, xwedî mirov û rûmet, Ne mirovkî malgenî bi namûs û bi xîret, ji tengasiyê çend cara me ew gundê xwe berda, em hatin Amûda rengîn bavê min zû emir da. Diya min î belengaz 50 salê dilovan, salkê piştî bavê min ew jî li wî bû mêvan. Birê min î nîvmile, birê min î nîvmile ji alima ruhanî, yan birakî wî hebû navê Mele Ehmed bû. Dibê ne alimekî xurt bû, nîv mele bû. Birê min î nîv mele ji alima ruhanî û rast û durust çi bêje ew tiştekî nizanî. Wî pîreka xwe anî bê wijdan û bê mejî û bi gotinê xwe yî çors gelek cara min dikujî. Xwişka min î xwendewar xwe ku hebû navê Asya bû. Xwişka min î xwendewar bê insaf û bê wijdan ez reviyam çûbûm cem wê jî ez kirim şivan. Geh li vir û geh li wir. Min ezabkî mezin xwar, ya Allah û ya Xwedê ez paşê bûbûm xwendevan. Min dest kurdîtiyê kir, min dest kurdîtiyê kir, peyda kirin çend mirîd di xoşxaneyên Reşbelek, xisma piştî Şêx Seîd. Jîna min î kevnare îdî hatî guhertin, tevxweşî û zanebûn 70-80 salê min. Ez ji wir çûbûm Iraqê û paşê ez hatim Êran, her kesê ez didîtim ji min dimînin heyran. Berî sala rehmetî, berî sala rehmetî yanî berî sala Şêx Seîd bi çar salê dilbirîn di şi'rê di navê xwe min danîbû Cegerxwîn. Yanî xuya dike Şêx Seîd sala 20 û pênca diçûyî îdam bûyî, ewî di 21 ê di navê xwe kirî Cegerxwîn. Di şi'rê di navê xwe min danîbû Cegerxwîn. Min îcaza xwe stend, min îcaza xwe stend bi serbestî mêranî û ji nû ve qîza xalê xwe min ji Hesarê anî. Ez bûm melayê Hazda Jor, Hazdê gundekî cem Amûdî. Ez bûm melayê Hazda Jor, ci bepoş û ser bi şaş û ji nû ve riya rast û xweş bû serjêr û rol kaş. Min bi dûvê dinyê girt. Min bi dûvê dinyê girt, vî navê ket dilê min, barê gund û kifleta ji nû vike ser milê min. Paşê hatî bîra min ez jî bibim xwedî gund, gundê me gotî dilê min gotî min gelek baş û gelek rind, min ji axa Cizîrê, min ji erdê Cizîrê du gund girtin, kul û xem, navê yekî çêlek bû ê din min kir cehennem. Di nav me de nemabû ne axa û ne keye, elo çilo kumbiqul, min tev kirin wekû xwe. Roja me gund ava kir ketibû rista muxtarî, gundê me bû berberî, dijminayî neyarî. Tevan girtin darê xwe û hatin hevok gurên har û ji vî bextê min î reş kurê potê bû muxtar. Ser miyanî wî derew li ser wî bû berberî, wek dûjehê tilyanî wî jî paşê bû xwedirî. Xwedî gund bû xwedî mal, li bergîlê bû siwar, wî jî rêxist malê xwe û tilo paşî bû utar. Piştî ilmê xwe yî pir ez bûm dodê qulungan, ez bûm hevalê kumbiqul, kurê potê sermiyan. Ev cîhana xapînok, heta min jî xwe nas kir, ez çi bikim fêde nemayê, emrê xwe min xelas kir. Çima ez rast dibêjim, çima ez rast dibêjim, li nav dîna ez bûm dîn, heta ez bimirim ji nû ve û xelk wê bibê cegerxwîn. Ustad rehma Xwedê li wî bê û li heçî kesê hazir û guhdêra. Û li şehîdê me ê Kurd û Kurdistanê û cîwan gişa wek vê giştî pir e. Gelek saet xweş, gelek spas. Belê Seyda ev rastî ye maşallah helbestî felsefe ne. Felsefe ne ya. Yanî şirove dike û him dije rexne dike. Seyda helbestî pir xweş nivîsî. Him yanî gelek aliyê helbestî wî hene. Belê bavê lewin dija niha em bijin Tu dixwazî vê şopandina Seyda Hekengî bişopînî? Wala şopandin me ji biçûkayî me dest pê kirî em ê bişopînin û em ê bêjin û em ê bixwînin heya ku em hebin. Heya Xwedê emanetê xwe ji me bistînî em ê ê min bi xwe ez sofî wî me ez terka wî nakim terka yanî helbestî wî nakim heya ez bimirim. Belê ji xwe bavê te pirsî te dişe ku te got ez rojane Seyda helbestî wî dixwînim. Ev tiştekî pîroz e bi rastî. Yanî him ji bo hestê te û him eşqa te ji Seyda re yanî tiştekî pîroz e ku rojane te Seyda dixwînî, te helbestî wî dixwînî. Yanî ji te re wek çawa tî misilmanek ew bêjin mirîdek her rojî carekê Quranê dixwînî, tu jî rojî carekê helbestê Seyda dixwînî. Temam wellahî yanî tu bawer bike yanî rok di ser min derbas nabe. Yanî ille ez bixwînim yanî ille hinekî ji dîwanekê ez bixwînim. Yanî perçeyê ê şoreşî, perçeyê ê siyasî, perçeyê civakî, perçeyê ê evînî yanî elmuhim yewmiyen lazim ez bixwînim. Wek te got çilo yanî însanekî misilman eşqî Quranê bibe ê min jî ez wilo eşqî dîwanî wî û seyda û helbestî wî. Bêtir em bijin aliyê seyda kîjan badorê li te dike ew aliyê wî Tê rexne dike alî evînî hene, alî wî şoreşgerî hene, bêtir helbestî kîjan Wele giş xweş in. Helbestî wî giş xweş in, giş fêde ne, giş mane ne, giş rexn in. Lê bi Xwedê ê bêtir ku ez li ser direkizînim yanî ez dixwînim, ez helbestê şoreşgerî dixwînim, ê civakî dixwînim, ez ê felsefî dixwînim. Îctîmaî dixwînim, yanî tiştî wilo îqazilwe'î dibê yanî yanî Êk milet şiyar kiriyê ez wana dixwînim yanî Belê bêtir dîwana yek û du du û sê û çar ez dixwînim. Belê bavê Lewend ji xwe bêtir Seyda li ser evînê jî gelek tişt nivisandin û ser jinê bêtir te ew çawa dibî? Wela ew jî xweş in yanî gotiye li gelek şarî wî yanî helbestî li ser evînê jî hene û li ser pîrekê jî hene ser jinê jî hene û jin çilo pêş keve û çilo bixwîne. Ew kana têdî di helbesta helbestek wî heye keçê rabe di dîwana wî siya de yê divê keça kurd navê helbesta wî em ê sê çika ji ser jî Belê dikarin bi em em wan bixwîn em ji te Divê keçê rabe serî hilde divê çaxê wiha nabe bi nerjin çûne ezmana heta kengî di xewda be yanî divê bixwînê yanî herê pêş de yanî heta kengî tê di xewda be dixwazim ku tu serbest bî di Dixwazim ku tu hebkî min ji bîr kir yanî bala min derin. Elmuhim tişî wilo yanî gelekî ew li yanî tu dîwanî wî tune, tu helbestî wî tune ille dîwanî wî ille ser jinê peyivî û gotî û li piyê jinê sekinî dayîmen xwestî jin jî pêş keve. Jin ne yanî ne bin zulmê de be ne bin zulma zilam de be. Zilam çî pîrek çî gerek wek hev bin yanî dixwazin di wek hev bin. Ferqa pîrek û zilamî tune. Ji xwe Seyda giha bû wê astê meselen ew dibêje wek wekhevî di neqeba jin û mêr de nas kiribû û jin pêş nerê helbest li ser jinê çêkiribûn ji xwe gelek helbest. Gelek çêkirin gelek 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 çêkirin. Ana ba çend peyvê min ji ser jê gotin. Waya û hanê du tu kîjan dîwana wî bixwînê tê de hene yanî ser pîrekê li ser jinê ştexiliyê û li canibê wê sekiniyê û alîkariya wê kiriyê û bêtir jî bêtir jî li ser rekizandî û pîre jin bere bixwînê. Xwendin. Xwendina seqafî, ilmî yanî kurmancî bi zimanê xwe bi yanî elmuhim pêş keve. Bi çi rengî, bi şiklî, bi çi awî bi pêş keve. Yanî jin ji vî warê derkeve. E ji vî warê ji bin wê gemarê, ji wê qirêjê, ji wê tariyê, ji wê zulmê bere jin jî rabe ew jî xebat kê bike, piyê xwe bide piyê zilam bi yanî ew jî ferqa zilam û jinê tune yanî ferq tune ebeden. Li cem wî ferq tune bû. Belê rast in. Belê em niha helbestek di tiştek guhdarî bikin. Ser çava em ê ji ser helbestekê bibêjin ji dîwana wî a Hêvî a hefta. Ew jî ew dî ev helbest li ser mele gotî. Şerê mele kirî. Mela. Herê. Şerê mela kirî. Kerem ke. Navê helbestê mele rabe yanî rabe. Erê. Divê mele rabe ji xew îro heta kengî mirî şovî. Yanî heta kengî tê mirî ya şovî. Mele rabe ji xew îro heta kengî mirî şovî. Bi destê dijminê milet ne şerm in ku tu ka şovî. Tu xwendayî, tu zanayî, xulamê şêx û axayî. Dixwazim ku li pêş milet tu ronî bi û qiro. Divê hezar salan zikatxur bî. Hezar salan zikatxur bî, ji dijmin rê tu rêjber bî, ku bê dewlet û leşker bî, tu da tim her dem tu ago bî. Li mizgefta bi gazî bî, mizgeft camî ne. Belê. Li mizgefta bi gazî bî, tu razî bî û nerazî bî, tu da tim her, tu da tim her jar û tazî bî, lê nêk dijmin tu xirpo bî. Daîmen tu bike gazî û negazî, tê li cem dijmin xirpo bî. Belê. Xirpo yanî tu ne tiştek bî yanî. Dibê li nêk dijmin tu xirpo bî, Xwedê dostê mirovayî, ne dostê hirç û hovayî, berê rojê li avayî, nebê îro jî wek do bî. Nebê tu carî nebê jî îro wek do bî. Dibê hezar salan perîşanî, bi jan û derd û êşanî, tu nas nakê misilmanî, heta kengî du ago bî. Yanî heta kengî tê ago bê. Bes yanî li ser van çîro mîrokê xwe berdê. Divê çi ne, çi ne ev kuştin û talan, li me dijmin dikin halan, perîşanî li li ber palan, bela rewşa me tim holî, misilmanî ev seyda. Tevgerî ca divê rê didê, rê ber mele dixe. Divê misilmanî ev seyda, di rojên şahî û eyda, me têxin van bend û qeyda, çi mêr û jin çi zarok. Ji xew rabe tu ey role. Ey rola yanî bi tabîrê nexweş e. Ji xew rabe. Ji xew rabe tu ey role ji bo dijmin me bikole. Gelek dijwar e ev şole çi çiman çirto û virto bî. Çirtê çirto virto bî. Divê cegerxwîn, cegerxwîn tim dikî qîrîn, dikim nakim şiyar nabî, bela em jî bibin dewlet misilmanî û xwe. Yanî bera sulmanî û xwe bê. Derewa nekin. Ji me lar divê de yak em ditirsin Hinek rexna me bikin mele melî dewra dibêjî. Yanî ne min gotî seyda dibêjin. Seyda gotî rast e. Elmuhim yanî ev tembîh û îqaz û şîret yanî mele kiriye. No bera sulmanî we xwe be. Em ne dijminê sulmaniyê ne. Em ne dijminê dîn in. Bes riya rast bin miletê xwe. Belê ji xwe bavê Lewend te gelek gotinî wî di vir de hebûn gotine bi wate ne bi mane ne. Mesela dibê tu ne çirto û virto bî. Çirto û virto ew jî çîrokek wî heye a Seydayê Cegerxwînê. Dibê rokê ji roja şêrek hatiye welatekî dibê rêviyekî wî bi xapandî wî girê dayî. Piştî wî girê dayî çûyî gotî navê te çi yê? Gotî navê min Çirto ye. Wekî rêviyekî dihatî nerî şêr di qefesê de wî hatî girêdan dest û nigî wî rabû gotî ez ê te vekim. Dibê wî vekirî gotî navê te çi yê? Gotî Virto ye. Gotî bi Xwedê welatê ku çirto min girê çirto min girê di û virto min veke ew welat ji me re nabe. Divê wî şêrî ji wî welatî bar kiriye. Dema Seyda dibêje ne çirto û ne virto bê. Ma va min re ye dîwan min re ye ew dîwana ka çirto virto tê di min re ye. Belê. Bes îca wexta me kin ne yanî min ê ew ji te bigota dirêj inkî. Rast e. Carek din ê em rûniştinekê rûnên îca ez mê çîrokî wî bibêjin. Belê. Ew heye ew ne rêvî wî beradayî mişk wî beradayî. Mişk e. Mişk çîrok vayî mewcûd e. Welatê çirto virto mişk wî veradayî, îca dibê gotî tu çi min dixwazî birazê gotî tacê bid serê min. Dîsa çîroka gulo yê, îca ew maneyî yanî yên rexn in, maneyî in gotî rêvî te girê dayî û mişk min berdî gotî tifî li vî welatî bê şêr bê girêdan bi destê rêvî û bi destê min jî bê berdan hema ev welat ji min re nelazim û dibê şêr xeyîdî min berê xwe da zozana yanî baş tên girêdan û ê xirab li meydanê didin tolbaza. Tolbaza. Serçava. Ahlen ve sahlen. Belê bavê Dawid bêtir min got Seyda. Yanî tu hez kiriye Seydayê, tu aşiqê Seydayê bi rastî. Seyda jî bi xwe hêja ye yanî. Yanî Seyda rolek mezin lîst. Meselen tu dixwaze aniha ji bo Seyda meselen guhdarî wî ê wek te çiqwa hebin, çiqwa kar bikin ya Seyda neyê ji bîr kirin ya jî xwendevan gi Seyda bixwînin. Em bêjin li van dîwanî bên xwendin, bibin bibin ders û têkevin kitêba, têkevin pirtûka. Tu çawa lê dinêrî? Walla ez dixwazin, min dixwest yanî hevalê min ê wek min bixwînin şi'rî wî gelek hebana. Ji bo tim û tim Seyda bîra me re dibê, bîra milet dibê û me re bîr bînê. Kêm mane yanî ê jî dîrokî wî xwendin û û dixwendin hevana hindik mane. Yanî ana ez karim bêjim di di Topraxa Dirbêsiyê de belkî sê çar hebê wek me helbestî wî dibêjin. Ez nizanim wala ez bi debit nizanim. Me dixwest yanî pir hebana û cîrên pê me jî ê yanî hebana ew jî xwendibana ji bo tim û tim herdem hertim Seyda nehata ji bîrkirin û bihata yanî bîranîn û me wî di bîra xelkê wî di bîra xwe dibaniya. Ji ber ne ne ew însaniyek me re wî ji bîr bike. Hêjayek me re daîmen wî di bîra xwe dibîne Û Seyda û gelek xebat û te'b û kêfera dî û di ber miletê xwe de êşiya û te'ebî û lêdan û kuştin û zindan û yanî nayê ji bîr kirin. Tu carî Seyda ez bawer nakim ji bîr. Belê Di vê wexta me de hebûn, berî wî hebûn şuara wek Ehmedê Xanî, wek Melayê Cizîrî lê di wexta me di esrê me de ê anha ev sedê bîstê ê anha derbas bû wek wî çênebû. Çênabe jî. Tu carî çênabe. Yanî dikaribe Seyda feylesûfekî dema xwe bû. Feylesûfekî yanî wek ana tu bêje Suqrat û Aristo û Markês û Lenîn ne ew feylesûf bûn ew jî yekî wek wan bû. Di wexta xwe de. Di wexta xwe de. Belê Seyda ji xwe bavê te çîrokê wî jî xwendinê ê Seyda ku çêkirine. Ji xwe çîrok jî wî nivisandine. Welleh min çîrokî gelek nexwendinê. Bêtir min ser dîwana rekizandî. Ser dîwarê helbestê. Hene reşodarî heye, ferheng heye, çîroka reşodarî jî heye û yanî hene çend çîrokî hene. Careke ez çû Qamişlo min xwest ez mektebeke ez bi dest bînim. Xwedê got em ê ji te re peyda bikin lê Qamişlo. Xwedê ez ser wî neketim, çîrokên wî nexwendine. Bes min bêtir dîwan xwendine. Hene çîrokî pir hene. Reşodarî heye, ferheng heye, tarîxa Kurd û Kurdistan heye. Çi bixwaze heye jî. Elefbeya Kurdî nivisandî wî jî. Kurdî û Erebî jî hatî tercüme kirin. Erebî jî hatî tercüme kirin. Tarîxa Kurd û Kurdistan. Belê. Belê niha em ê çi tiştek guhdarî bikin ji helbestek Seyda? Ser çava em ser helbestek min ê bêjin. Ev helbesta wî heva ana ez bibêjim Helbesta wî êlperest û olperest. Yanî wek tu vê mala filan kes, hizba mala filan kes derî belkî ana hinek tiştên wilo hene. Îca ev helbesta wî li ser wê meseleyê wek vê meseleyê hatî gotin. Divê Kurdo Kurdo bes e şiyar bê helbesta wî. Kurdo bes e şiyar bê çi milî û çi kîkî yanî çi ferqe yê. Tu milî bi tu kîkî bi tu kurd i ne. Kurdo bes e şiyar bê çi milî û çi kîkî perçe perçe wizane wekî şimkî û îlkî. Yanî ev jî berberîn û eşair in û zanim çi ne. Divê vayê em bûne milet naxwazin êlperestî. Em bûne milet em naxwazin êlperestî. Divê em her yek nekêşî ji bona xwe serîkî. Her yek ji bo xwe serîkî nekişî. Kiş bibin yek, destê xwe bidin hevdu, bibin yek. Di ber xwe re me çi got tu gernas û egît î. Tu dayîmen gernas û egît î miletê Kurd. Divê di ber xwe re me çi got tu gernas û egît î, tu zarokî nizanî, biçûkî hiş firîkî. Zû nojînê bixwînî. Nojîn ilmê nuh e. Zû nojînê bixwînî besê kevneperestî. Bes e kevneperestî. Rej'iyet yanî şê kevn. Bes e. Dibê tu guh mede melakî, tu guh mede feqakî. Şêx û axa neyar in, şêx û mele neyar in, li ser me tim siwar in. Malê me tev dixwarin, ji wan re xweş parîkî. Divê hezar salan xulam min li Beyrût in li Şam in. Qaza xwe em didin wan ew nadin me yek parî. Divê tu rêjberiyê dizayî li ber tu rêjberiyê dizayî li ber werz û rezayî xwedan qad û peywan her yek li ber derîkî destê şêx radimîsî. Li milet re divê destê şêx radimîsî rastê wilo tu pîsî tok bin werîsî bi destê serserîkî. Ji dijmin re tu rêjber, şiyar bibe xwelîser. Tu karkirê li her der, ji kar xwe re xwerîkî. Çiman herdem li jêr î, gelo ji kê newêrî? Min got belkî tu şêr î, lê xuya yî pisîk î. Ser miletê Kurd bî çi? Divê mêr bi ra bi ser xwe be bixêr. Çi milî û çi kîkî? Kîkî çi milî kî çi yê? Tu Kurd î xelas tu li her derê Kurd î, tu karkir î, tu mêr î, tu gernas î, tu egî î, tu şêr î. Ma çima tê pisîk bî? Demek pisîk bî. Belê û a daş dibê yanî nebe eşîr, nebe. Nebe eşîr ya êlperest mana min ji ser got êlperest yanî. Xwe nekin yanî we nebê wela ez ji eşîra filan kes im, hizba min ji a filan kes e. Xelas tev di Kurd û Kurd in. Çi ev bi, çi ev bi, çi reş bi, çi sor bi, çi gewr bi, çi milî bi, çi kîkî bi, çi aşîkî bi, giş kurd bi tev dira bi ser xwe. Tiştek bi hev re bikin. He, em ser yek dinê jî bibêjin. Belê. Em ê wê jî bibêjin, ev jî li ser teqrîben li ser mela û şêxa ye. Dibê çi rojî û nimêjê. Navê helbesta wî ez ji wê ez ji we xeyîdî. Navê helbestê ez ji we xeyîdî. Divê çi rojî û nimêjî ji xelkê re dibêjin, rî û şaşî û qirêj in û divê em herin bêjtê. Çi dew me ran xelkê dikin? Narin bêjtê, narin. Divê yanî riya te qilêr û qirêj û tu dibê em ê herin bêjtê. Divê bezî dikim ji dêrê, ji vê toz û qilêrê, ez ê çi bikim ji xêrê, ez qet naçim kilîştê. Kilîşt yanî kelîsê. Divê ez naxwazim mizgeftê, xêrek nadim bi heftê, ez tim bi keft û leftê, lê ev hêjayê û hiştê. Pir xweş e dengê nayê, şêrîn gotê semayê, guhdarê ayê û wayê, bi min çiqasî xweş tê. Divê tivik biavêje piya, em derkevin ser çiya, li nav dar û deviya, bibihîsim xişt û wiştê, ez dijmina bişkînim, ji qada xwe derînim, tola xwe jê bistînim, ji nû ve dakevim deştê. Welat bibe azadî, serbestî û dilşadî û derwêş wê bibin qadî. Derwêş wê bibin qadî, em ê çi bikin bi xiştê? Em ê çi bikin bi wê xişta arsî? Hûn derewa Zikê xwe dixin. Zikê xwe dixin. Divê welatê min doje yê, misilmanî file yê. Divê ev jî xwedî gune yê ku rakevin li piştê. Cotkar û karkir diçînin. Cotkar û karkir diçînin û rengê pera dibînin û şêx û mele hildînin ji bo heqê niviştê. Ji bo heqê niviştê. Fehm kir? Berê milet feqîr bû yanî tu îro xwe dan ser şêxa û mela û ca der û merew li feqîra dikirin digot wela ez ê niviştekê ji lawê te çêkim ji bo lawê te nemrê meselen. Law ma mirin destê Xwedê de wê ca der û merew milet dikirin ji bo heqê niviştê. Belê. Belê bavê lan saet xweş bi ji van ji van hestê te yî xweş ku di van helbestê Cigirxwîn Seydayê Cigirxwîn dixwînî bi rastî bavê wan ji xwe Ew xewn û xeyalê cigirxwîn tîro çawa dibîne meselen pêk tên, pêk nayên? Ê wele bine xewn û xeyalî wî çi bûn? Xewn û xeyalî wî miletî wî rizgar bibe, ji bin dista derkeve, miletî wî welat bibe rizgar û azad bibe û milet bi ser keve, miletê kurd ew jî bibe wek miletê xelkê. Ev xewnî wî bûn û daxwazê wî ji ewil de heya çû ber dilovaniya xwe ev bûn. Û dixwest daîmen miletî wî bi ser keve. Ê wela em dibînin înşallah wê wextê xweş bên û înşallah wê xewnê Seyda bên cî tiştê daxwaza Seyda heba. Bêtir daxwaziya wî di helbestî wî de jî me dibîne însan azad bibe di mejî de. Di mejiyê xwe de ewelin mejî di xwe de azad bibe û di karê xwe di xebata xwe jî pêş keve. Xebateke bi rastî. Bi rastî. Destê xwe bidin hev kurd tev dê. Yanî meselen ne bi nizanî. Ew tim li dijî nizaniyê ye. Û dixwaze insan yanî ji xizaniyê jî xelas be. Erê ana va ez ê wê ş'irê ji te bêjim. A xizanî û nizaniyê ez ê wê bêjim. Belê em dixwazin ma em Em ê bêjin ser çava ehlen û sehlen. Xizanî. Avaya ş'ira wî a dibê ser xizanî û nizaniyê tu dibêjin ne? Belê. Dibê Ji xwe Seyda digo digo du Du der du der miletê Kurd hene. Divê yek xizaniyê û yek jî nizaniyê. Yek nizaniyê rast e. Yani ev her du got ji wan xelas bê. Tê azad bê. Tê azad bê e. Ê Xwedê ew wî daxwaza wî ev bû. Daxwazê ew bû kan wallah ez nemazam ket ku. Digo xizanî û nizanî derdê me ne rast e. Di derdê me Xizanî yek jê yek jê xizanî bû. Belê. A welatê min Şam şekir e, welat jê şêrîntir e. Di wê di wê helbestê de îro ez nimazam ked ku. Belê tu karî yek du bixwîne bavê. Em ê ana yekê bixwînin. Em ê yekê bixwînin heya ge em wê derxin. Dibê Sorgil, Sorgil ji baxa ciwanim weşîn, bilbil li sa li şaxan emrêm dikişîn, histêr ji çavêm xuşîn û meşîn, mêraniyê rabin xortê Kurdistan dijmin tev girtin ev bax û bistan. Divê çendî bilind bûm serê min sar e, cobar ji çavêm xweştîn xweş xweştê nixwar e, 30 salî ceng û qîr û hewar e, mêraniyê rabin xortê Kurdistan dijmin tev girtin ev bax û bistan. Divê zanim tu rindî, xweş û ciwanî Rustem te xwestim ji bo min anî, dijmin ji dijmin ji destê bi zor te deranî, namûsê rabin xortê Kurdistan, namûsê rabin xortê Kurdistan. Divê çixwas delalên porêm ji zêr e, çixwas delalên wesfê Kurdistanê. Belê. Kurdistan divê yanî wesfê keçikê keçik dişibîn Kurdistanê. Çixwas delalên porêm ji zêr e, belê û xwestim nizam ji kêr e û rovî revandim ji destê şêr e, namûsê rabin xortê Kurdistan, dijmin tev girtin ev baweristan. Dijmin li ber te destê min digrî, himbêz dikî xwe tifû tu tifû tu bimrî, divê namûs nemayî çima tu digrî. Madem dijmin min himbêz dikî çima tu digrî tifû li te be. Belê. Ha, namûsê rabin xortê Kurdistan, dijmin tev girtin ev baweristan. Divê kûrkûr me nale, em tev biriştin. Qurban, metirsê va em gihiştin, yan bêne girtin yan bêne kuştin, namûsê rabin xortê Kurdistan. Dijmin tev girtin ev va. Belê saet xweş e. Bavê Lewan. Ehlen sahlen. Em dixwazim Belê tu dixwazî lê bigere ez ê jî hinkî bi te re biaxivim. Zanim ketî kî derê ro. Ê. Ji xwe em bijin Seyda te got bi giştî çend dîwanê Seyda hebûn? Dîwanê wî heşt dîwan çêkirin. Heft di saxiya xwe de Belê. û yek jî piştî çû dirovaniya xwe hevalê wî û zarê wî û kesê wî ê dora wî ew dîwan jî çêkirin. Ew navê wî Azadî û li Swêd tebiî. Dîwanê wî heft in. Êk min xwendinê. Belê te wan ez navê wan ez ber kirin. Navê wan giş ez ber kirin. Êk pêşgotinî jî pêşgotinî pêşkêş kirî ez navê wan zanim. Dîwana ewil a yekemîn Pêt û Brûsk. Pêt û Brûsk sala 45 de hat çapxanekirin Şamê li Hawar li cem Celadet Mîr Celadet Bedirxan Paşa û ê pêşgotiniya wê jî nivîsandî jê rê Qedrîcan. A dudwa navê Sewra Azadî di 54 de hatî nivîsandin yanî çêkirin li Şamê ew jî tebiî yê li çapxana a Hawar li ba Mîr Celadet a wî bû çapxane yani metbaa. Pêşgotinî Osman Sebrî rehma Xwedê lê bi jê rê pêşkêş kiriye. A sisya a kîme ez. Mirêka dîwanî wî kîme ez. Ewaya ewaya li Beyrûtê tebiî sala 73 û pêşgotinya wê jî mamoste rehma Xwedê lê bê Hemîd Derwîş jê rê pêşkêş kiriye. A çara navê Ronak li li Swêd tebiî sala 80 de Kemal Burkayê jê rê pêşgotinî nivîsandî li Swêd tebiî. A pênca Zendebista. Zendebista li ew jî li Swêd tebiî sala 81 de berî dilovaniya wî li Swêd tebiî û navê çi ye Celîlê Ordîxanê Celîl jê rê pêşgotinî pêşkêş kiriye. A hefta Ordîxanê Celîl ew jî yê pêşkêş kiriye li Swêd tebiî 82 da û a şeşa Şeveq Qenatê Kurdo jêr pêşgotinî nivîsî di 83 de li Swêd ew jî tebiî. Yanî çar dîwanî li Swêd tebiî ne, yek li Beyrûdê tebiî ye, a kî me ez û du du li Şamê tebiî. Şamê tebiî ne. Belê niha em ê helbestekê me got eser xizanî û nezanî. Eva ya va mewdî navê wê Şam Şekirê û welat jê şêrîntir e. Belê. Xweş e diye helbesta wî dibê welatê min, welatê min tu bû bûka cîhanî, hemî bax û bihişt û mêrg û kanî, şepal û şeng û şox û naz û gewrê gelek şêrîn û rind û pir ciwanî. Serî taca Selaheddînê Kurdî û enî roja di bircên asîmanî, di biriyên te kevanê ristimê zal, du zilfên te ji tîrê qehremanî, rûyê te agirê zerdeşt û mezdek, rûyê te agirê zerdeşt û mezdek, ji te histê şeraba kamîranî, Du lêvên te kitêba Hacî Qadir, zimanê te ji benda Şêxê Xanî. Çena te. Guhê cûd û şax û hewlêr, qirik eywan û taqa kesrewanî. Di sînga te kitêba zend evista. Memik ferfûr û tê di neqşê manî. Di destê te tixûbên tirk û eyran, her roj cengê bi tîrên zêr veşanî. Ji sînga te bi jêr di geliyê laleş ziyaretgeh be, ziyaretgeh bû me her zemanî. Bi nîşan û bi nan û xwîn rijandin me dest girt û qelem da û te anî. Ser û pê zend û bazên te guhîn in hemî sor in ji rengê erciwanî. Bi te em şa nebûn ev bû 200 sal ji me dengê tivinga çûbû banî. Divê bira û law û bav û ap û pismam li ser te hev dikuştin pehlewanî ji loran ta bi zazan ta bi tev bi xencer dihatin hev li meydanê beranî. Bi talan û bi kuştin hem disotin me konê şer li ser sînga te danî emîr û begler û paşa û axa kirin wêran sera û birc û xanî li alîkî te deng û ceng û halan û li alîkî seydayê Xewsê Thanî hemî bûne mirîd û şêx û sofî bêjtîne çikin nav û nîşanî li axur radizên lê şêx derijo li axur radizên lê şêx derijo berî nîro ji banî tê bi giranî Ser û pê tev dike gul av û ember û divê ez nûr û kero ma tu çi zanî. Bi van xapa dixwarin xwarinên xweş wekî şêx û melayê vî zemanî. Du derdên me hebûn dijwar û xeydar, xedar, xizanî yek ew yek jî nizanî. Hinek dame tu ar. Du derdên me hebûn dijwar û xedar, xizanî yek ew û a din nizanî. Wekî şêr û pilinga em diçûn hev û penê rêvî ji meydanê hilanî. Divê me ev rojê ciwanî giş bi derdan, bi zîvarî û belengazî û şivanî, here bûkê, pepûkê, jar û mestê li ser sînga te zava ma biyanî. Te rij dayê serê xwe ber li ser me, li te rokê dibû pîroz kitanî, cegerxwînê, cegerxwînê kurê te her dinalê. Kurê te her dinalê ji ber jana xizaniyê dîsa. Belê saet xweş be. Çava. Ji xwe bavê Lewend bi rastî yanî seyda ne li jiyanê yê em bêjin. Lê xwe camêrê wek te helbestî wî dixwînin wek ana seyda bi me re hazir sohbetê de yê. Ji ber ku ev hestî wî ne. Ev ruhê wî ne, ev êşa ku dikişand, jana dikişand. Yanî ew ne li vir fîzîkî ye lê hema Hestî wî hestî wî sax e, ruhê wî sax e. Wekana me rûştiyê rehma Xwedê rê be Rast. em wî sohbetê bi hev. Yani ew ev ji xwe gotinî wî ne. Niha em li gotinî wî godar dikin. Belê Çava. çavê te ne Ez misteed im heya sibê ji te şiîrî bêjim. Belê, rast e. Derfeta be wexta ba wexta me teng dibe her derê wexta me teng dibe. Rast e. Min karîbû ji te rê bigota heya sibê şiîrî ji te bêjim. Belê. Ji milet rê û ji doya Hecî guhdarê radya FM Dirbîsî. Belê, belê bavê Lewend ço Seyda gi çû ser dilovaniya xwe hûn bir cenazeyê tî wî jî rê çavê. Walla ez çûm, ez hazir bûm. Ça pêşwaziya wî ça bû milet? Nayê wesfandin. Yanî 24 mehê bû ez zekirînim li Qamişlo dinya xerab bû. Yanî tu karî bêjî ji metar heya hewşa wî Alem hawa li piş hebûn yanî hezara alem hebûn. Belê 20 û alem hingî yanî hêja bû. 24 meha diha. 22 da çû dirovaniyê ez ez dikim. 24 bû 25 giya Qamişlo. Tedî termî wî anîn metar anî Şamê û anî metarê Qamişlo anîn hewşa wî. Ez di hewşa wî de ez hazir bû ta ke veşartin Stas Hemîd rehma Xwedê lê kelimê jî serî xwend Temir Mistefa hevalkî wî qiyadî bû serî xwend. Belê. Ev di 84 de 84 de 20 yani ew 22 li Swêd çû Dilovaniyê heya 25 26 bû tişkî wilo bû min termî giha Qamişlo. Qamişlo. Miletî ji xwe pir jê hez dikirin. Pir jê hez kirin û heqî wî nedanê jî. Heqwa jêr kir û heqî wî ya ji ber wî gelek da milet. Milet yanî pêr gelekî wefa derne. Yanî gerek yanî milet hîna jî hebana û hîna jî bêtir vehewiya bana. Îja gor wê wextê alem texsîr nekirin hatin. Alem pir hat. Alem Qamişlo û Dirbêsî û ji her heya Şam û Helebê hatin. Belê. Ji xwe di vir de em ku Seyda dibêjin min gelek kir şivanî û xizanî. Edî min gelek şivantî jî kiriye. Feqîrtî dî zehmetî kişandî di helbesta. Pir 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 yanî zehmetiyek mezin kişand. Feqîr bû. Yanî di daîme nefsa wî ezîz bû. Tişt qebûl nedikir. Yanî alîkarî ji xelkê nedixwest. Mineta keskî netanî, di serê xwe ji keskî da netanî, destê xwe ji ber keskî ve nedigirt. Timî di feqîriyê de bû û feqîrî eyîşî û feqîrî mir û mêrik yanî serê xwe ji keskî re dana, ji Xwedê tenê datanî û ew. Belê. Yanî yanî kêmasî nedikişand ebeden. Mêrik mêr bû. Wek şêr bû ebeden. Belê ka em helbestek wî ji te guhdarî bikin. Ser çavan. Em ê vê helbestê jî bêjin ew jî hinkî ber bi şêx didere. Belê. Ev helbesta ke ana em bibêjin ew jî ber bi şêx didere yanî hinkî. avê têrxinê şêx kiriyê. Dibê ev ne dîn e, dînatî ye. Navê helbesta wî. Dibê gihan gundkî li wir qîr û hewar e. Gihan gundkî li wir qîr û hewar e, li hawîr axur û koma dewar e. Dibê diçin tên germa havînê bi him him, çi bêjim ax ji vê koma dirar e. Yanî evê miletê ku dizanin dora şêx bişkirin yanî. Dibê min dî şêxek bi şaş û cube derket wekî şahê ji bircê hatî xwarê. Hemî rabûn bezînin pê û destan bi torê zû xwe dan li ber kenarê. Ewî qet guh neda wan reng mirova. Yanî şêx guh neda wan. Ewî qet guh neda wan reng mirova bi rê ket ew û wan da pê ji parê. Giha texma min û destê xwe da min. Keniya got tu hatî ser serarê. Silav li Seydayê jî re. Qey hazir e. Dibê tu çawa yî? Çilo ni mal û zarok? Me got şêx sax be, me got şêx sax be, her çi bo me kar e. Min dî çav û birû tevde dilîstin, min zanîbû ne şêxê lê kormar e. Dibê min fehm kir ev ya ne şêx e kormar e. Divê di xapa de 200 ders dane Îblîs, di xapa de 200 ders dane Îblîs, gelek zana û jîr û pir şiyar e. Min gotî wan kerama hûn nizanin ji bona we çi qasî ev neyar e. Min ji mirîda Sofîya got, çi qasî ev ji bona we neyar e, ziriyan got. Yanî wek kera ziriyan ew ê. Ziriyan got werin ev evê dîn kafir bû, ne belê şêxê lê xutbe çar e. Yanî xelîfê çara ye. Pê pêxember yanî. Belê. Divê cîhan tev de, cîhan tev de li ber destî wî miyek eger pifkê tev dibe tar û mar e. Divê gelek dijwar e ev rastî bizanî hezar salî ku ev qade beyar e, belê ev qutbe sofî qutbe aşî hemî malê te jêr e bê ar e li odê rûdinê her şev binazî zikê te birçî û destê te sar e delala xwe yanî şêx delala xwe bi gulavê dişo ser û çav û riya te giş gemar e. Dibê Cegerxwîn çi bike sed salî bibêje welatê min gulek nakim bixwar. Yani ez bibêjim ez yek tenê me ma hûn min gudarî nakin ez jî gulek ma dike buhar nakin. Gulek buharekê çê nake. Rastî gotiye Seydayê Cegerxwîn. Yani ser Sofiya feqîra inu çi ma hûn dane wek yargê çîrokek wî heye rehma Xwedê lê be dibê meşiyayî neriyek feqîrek sofiyek li kerekî yê û berxek li berê û pîreka û zarokî dorê ketine Dibê jêr gotî law sofî tê ku derê? Gotî wele ez her mala şêx tê her mala şêx çi law? Dibê gotî wele ez ê nistiya şêx bim yanî te dî şîva wî para wî te dî û tişkî jê ez ê vî berxê bibim. Kura gotî sofî tu feqîr ê law nan mala te tune law ji xwe re zarokê xwe re şer jê kê. Gotî na wele ez ê bibim. Gotî ha law xwe dibên cegerxwîn zimanî dirêj e law ma ker li ker ê. Û şîva gur li ber e. Yanî tu ker î, tu li ker î û şîva gur jî şêx gur e li ber e. Gotî law her tu û zarokê xwe ne çêtir tu bi şêx re law. Şêx ne bi haceta virxê de kur tu feqîr î. Îca gotî ker li ker e û şîva gur li ber e. Ber e. Belê Pamela wan çiqas dema me hindik ma. Belê wala hindik ma. Me dixwest hebekî tu deyn bikî ji me re demî. Gotinê te hema dawî em ê bigirin û helbestekê em ê bi helbestê bi dawî bikin. Serçava. Wala bine daxwaza min çi ye? Ez silav û rêzê xwe dîsa dubare dikim ji te û ji xebatkarê Radya FM re û ji xelkê me yê Dirbêsî û ê derdorayê û heçî guhdarê yê li me guhdarî kir. Gelek silav û rêzê min ji wan re heye û spasiya wan dikim. Belê, gelek spas ji bo hatina te. Tu jî helbesta xwe hazir bike ez ê xatirê xwe bixwazim. Belê guhdarê me hêja, guhdarê ezîz ji xwe heta niha Saetek me ji bavê Lewend ji helbestê ji Seydayê Cegerxwîn me ji wî guhdarî kir, di rêya kesayeta wî de me hestê Seyda xwendin û nas kirin, we jî guhdar kir. Li vir jî em gihaştin dawiya bernama xwe, em xatirê xwe ji we dixwazin heta hefteya tê roja îniyê saet sisiya li hêviya me bin bi mêvanekî dinê em ê dîsa we re bin. Vê gavê bi xatirê we û em xêrhatina bavê Lewend dikin, hûn û bavê Lewend bi hev re kerem bikin. Ser çava Helebsalan me jî di pêşî de gotiye û em dîsa jî dubare dikin, em gelkî kêfxweş bûn bi vê derfeta ku da me, em bi hev rûniştin û me dengê xwe gihand, ne dengê xwe me me helbestê Seydayê Cegerxwîn me gihand we û em gelkî spasiya kesê Dirbêsiyê û ê derdorê wê û hecîn me gudarî kir. Û bi taybetî ji te re û ji xebatkarê Radya FM ez gelkî şukra we dikim û ez timî amade me ji daweyê re ez bêm û çi bixwazin ez cahiz im. Û ser çava Omêr axir çî yan taliya weko xîtam el misk wel amber em ê vê jî bibêjin ji we re helbestkî û em ê xatir ji hev bixwazin. Divê Sitim dimire, sitim dimire bi hukmê dem. Divê bes e paçik ji guh derxe. Bes e parçik ji goh derxe çi hawar û çi qîrîne. Xwe ra pêçê ji bo cengê bi zor heqê xwe bistîne. Dizî û curm û bêş û zor bes e milet li te şerme dema teng û firokayê çi xişt û def û tizbîne. Çi xişt û def û tizbîne. Divê bi xwînî da tu serbest bî, bi xurtî bikê doza xwe, biner her tişt li dinyayê wekî cenga Filistînê. Cîhan bûyî tu bend îro ku maldar û belengaz a. Di ber di ber hevrê şera pîne ji Çînê ta bi çi Çînê. Belengaza serî hildan. Belengaz feqîr e. Belengaza serî hildan. Sitim êdî qebûl nake. Ji destê sitim ji destê sermiyedara Gelek zor û sitim dîne. Dilovanî digel zorê û her her û her ceng û lêdane çiya û deşt û av û bej ji sertîran sitim xwîne. Cegerxwîn tim Cegerxwîn tim dike qîrîn sitim dimre sitim zulm yanî sitim dimre bi hukmê dem dibê ji min bawer ke ey milet nebê dînê û nebê.